Vaksîn lêdana li dijî COVID-19 ewle ye. Li 4 aliyên cîhanê bi milyonan mirovan vaksîn lêdan wergirtiye û heta niha tu metirsî nehatiye tespîtkirin lewra ev vaksîn ewle ye. Parastina xwezayî ya laşê mirovan netim xurt e û eger te berî niha vayrus girtibe, hîn jî pêwîstiya te bi vaksîn lêdanê heye. Gelek dewletên cîhanê çalakiyên welatiyên xwe sînordar dikin dema ew vaksînê negirin, mînak rawestandina tevgera wan li belavbirgehan. Piştî girtina doza yekem ji vaksînê, zêdebûna germahiya laş, êşa laş û serêşî tiştên normal in, ji ber ku laşê te li dijî vayrosê parastinê diafirîne. Dema tu dozeya duyemîn werbigire, guncawiya wergirtina te ji vayrosê re kêm dibe û eger tu vayros girt, vaksîn parastina laşê te xurtir dike. Ji bîr neke ku vaksîn lêdana herî baş ya ku herî pêş tu dest bigire. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hemû vaksîn diriya saziya tendurustiya cîhanî WHO ve tê destûrdan û şopandin.